سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم إلا ما علمتنا ولا فهم إلا ما فهمتنا. يا ربي تقول هي معرفو بكي روجيا ما قبول بك يا ربي. عمري ما يلسر إيمان بيت مشاش نك يا ربي. مو جماعة ما مسلمانا كسيقو ما تماشات كي وإيقو حاضر جي ومسلماني دنيا إتمام جي مها رمضان خدي تعالى المو تبدا قبول بك ودا عز وجل عز وجل رحمة خب مارك إن شاء الله. براين عزيز جوان عملê ku ji wan nexweşiyê û nesaxiyê ku emel xira dikin, em îro ser yekê ji wan bisekinin. Însan şev û ro taet dike, însan ji xwe re îbadet dike, însan mêja xwe dike, rojî dî heye rojiya xwe digire, lakin gerek însan heya wî ji nexweşiyekê hebe, nesaxiyekê hebe, eger ev nesaxiya ha têkeve nav emelê wî de, wê emelê wî tar û mar ke. Ev îlleta han, ev derdê han navê wê minnetî ye. Navê wê Elmen. Elmen çi ye gelî birayên ezîz, cemaeta hazir ê gomet bînê li ser sosyalê. El-Heythemî dibêje, En yera li nefsîhî mezîyeten alel muteseddiqi bi îhsanîhî. Ji însanê xwedan minnet go bînê qedrekî wî li ser ê go xêra xwe lê kirî. Mesel xêrekê dikê bijê dikê minnet li vî însanê he ku ev xêra ha mil te kiriye. Ha ev navê minnet a. Ev minnet hukmê çi ya? Minnet ji guneha ya. Minnet ji guneha ya û Îmam Îbn Hecer di kîtaba Ez-Zewacir de gotiye ew jî ji gunehê mezin e. Xwedê Teala Ezze we Cel delîlek ji Quranê heye û pir delîl hene înû minnetî emel xira dike. Minnet mirov tiştekî bike emel xira dike. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû ya gelî xwedan îman la tubtilû sedaqatikum bil mennî wel eza. Xwedê Teala dibêje sedeqê xwe bi minnetê û eziyetê xira nekin. Sûretê Beqera Xwedê Teala dibêje wela tubtilû sedaqatikum bil mennî wel eza mana çi ye? Sedeqê xwe xêrê xwe betal nekin. Xêra wê nake nekujin, xêra wê nevemirînin bi minneta. Tê xuyakirin weke ehlê ilmê dibêjin minnet di emel de bê li Xwedê Teala hê mistir e. Mirov minneta li Xwedê Teala bike hê mistir e. Yek min misilmê jikê minneta bikê, yek herê hecê bikê minnetê, mirov rojî bikê bikê minnet, wela ez bi rojî girtiya, wela çûme hecê, tu minnetê xwe li kê dikê li Xwedê Teala dikê. Vêca însan got minnetê li Xwedê Teala bike iyazû billah guneheke mezin mistira. Û li ebda mirov minnet bikê, xêra mirov ji kokê dirakê. Îmamê Muslîm rehma Xwedê lê bê got Ebû Zer Xwedê jê razî bê ji Resûlê Xweda eleyhisselatu wesselam. Gotiye, Thelâthetun lâ yukellimuhumullahu yewmel qiyâme ve lâ yenzuru ileyhim ve lâ yuzekkîhim ve lehum azâbun elîm. Got sê mirov in, yanî ne sê mirov tenê ne, yanî sê nemûne ne. Gotiye Xwedê Teala ne bi çavê rehmê li wan dinere û ne Xwedê Teala Ezze we Cel bi kelamê rehmê bi wan re dipeyivê û ne Xwedê Teala emelê wan qebûl dike. Û ne Xwedê Teala yuzekkîhim wa ji guneha naşoyê. Got kî ne ya Resûlallah? Hedîse Muslîm e. Kî ne ya Resûlallah? Pêxember got El musbîl îzaruhu. El musbîlu îzaruhu. Mane el musbîl îzaruhu ji însanê kirasî pê ve dixirxirê. Ev kînaye ye. Însanê ku nefsayî mezin bê yanî. Ji berê însanê halê ya xweş bûn kirasê bi war dixirxirî. Însanê ku nefsayî mezin bê û û çekî nake pê ve pir xirin ji bo xatirê nefsê û ji alemê gişa bêtir xuyayî bê, ew ka bêhna cenetê û nabîne. Û ne Xwedî Teala pê re dipeyivê, em ê ser vê nuqtê bisekinin. Welmunfiqî sil'etuhu bilhelfil facir. Ê ku malekî wî heye, ka malî wî çi ye? Pîqab in, ka erebe ne, ka mekîne ne, ka çi ne em nizanin. Ka erd e, ka mulk e, heywan e, difiroşê bi sondê. Bijî wellahî min helqasî kiriye. Wellahî min helqasî difiroşim. Yanî Xwedê Teala Ezze we Cel bi we benîş devî wî de. El-munfiq sil'etuhu bil-helfil facir. Yanî dikarê mushefê daxînê û rakê. Ji bo xatirê malê dinyayê ku bi cî bîne. Ev jî Resûlê Xweda dibêje cinnetê nabîne. Welmennanu bîma enfeq ê siya ev e, ê ku Xwedê Teala ne pê re dipeyivê û ne Xwedê Teala Ezze we çavê rehmê lê dinerê û ne Xwedê Teala emelê wî qebûl dike û ne Xwedê Teala wî ji guneha dişoyê. Gotiye însanê ku xêreke dike dike minnet. Îro vê ku minnet yanî welatê me de îro pir in zemanê me de jî. Îmamê Ahûdî şerha Tirmizî bijê la yedxulul cennete mennanun bijê me'na vê aye hedîsa hanakê Ino însan ser vî tib'ê ha nare cinnetê. Ê ku ev her sê tib' pêr hebin nare cinnetê. Ev rîwayet e, qewlek. Û qewlê duwa bi jê ku eger bi tewbe nekin ser vî gunhî bimînin ew narin cinnetê. Û qewlê me'neke siya dibêje heta ku di cehnemê de bemberî wê minnete hat cehnemê de nemînin ew narin cinnetê. Belê. Hedîseke dî Îmamê Tirmizî ji hedîsa Ebû Bekr Siddîq, Xwedî Teala jê razî bê, gotî Pêxember gotiye, La yedxulul cennete xibbun wela mennanun wela mennanun wela bexîl. Gotî sê mirovin narine cennetê. Dîsa Tirmizî Ehûdî dibêje, Însan mena nener cennetê heta ku ji van sîfatî han, elametî ha xwe bêrî nekê, xwe jê nevegerê, heta jê tewbe nekê. Yek ji wan ê ku nare cennetê xîb, însanê xapoker e, însanê hîle li alemê dike, însanê nebeyna alemê xira dike, însanê ku karî mekr e, xîda, el-xedda, ê ku hîle li alemê dixapîne, ev yek ji wan ye. Wela mennan, ê mennan ê ku tişta xêreke dike minnet. Wela bexîl, îyazû billah însanê destgirtî jî ev jî, îyazû billah. Îmamê Tirmizî wextê ku ev sunenê xwe de rîwayet kir, goxtî ev ayeteha ser pêxember nazil bû, eleyhîsselatu weselam. Wellezîne yu'tûne me atew we qulûbuhum wecile. Evê ku dikin jî lê hê tirsihin. Ku emelekî dikin hê tirsihin. Mana ayetê zahirê were tê xuyakirin. Hezretê Cama Aîşa Xwedî Teala ji dê û bavê razî bê û ya Resûlallah û ya Resûlê Xweda evê ku tirsihin dikin û tirsin ku Xwedî Teala ji wan qebûl neke kî ne? Evê ku zinayê dikin, evê ku diziyê dikin, evê ku ereqê xemrê vedixwin. Vedixwin jî yanî wilo tewbe dikin. Pêxember got, Ya qîza Ebû Bekir, got ne were ya. Got avê got rojî digirin û li mêj dikin û tirsin ku ji we qebûl jî nebe. A însanî musliman gerek were bê. Wellezîne yu'tûne mâ etew ê ku emelê salih dikin tirsin ku ji we qebûl jî nebe. Îro mesela em têne camî, em têne cumuê, înşallah em xilas bin cinnetî ne. Ez tim û daîm bêjim esil dawiya însana ye. Wellahî esil dawiya însana ye. El husnul xatîme îyadu billah esl ew e. Su'ul xatîme Xwedê Teala hafza me jê kê. Minet karî li Xwedê û li ebda xêra emel nahêlê. Xwedê Teala dibêje çi? Qewlun me'rûfun we mexfîretun xeyrun min sedeqetin yetbe'uha eda. Xwedê Teala dibêje çi Ezze we Cel? Bêje qewl û me'rûf, bêje kelîmeke xweş. Kelîmeke xweş. We mexfîra, efûkirin, xêrtir e, xeyrun min sedeqetin yetbe'uhu eza. Xêrtir e ji sedeqekê ku li pey wê ne sedeqê minnet hebe. Wala min filan kes tê bîra te min filan rojê min ev xizmet ji te re kir, tê bîra te min ev kir ji te re. Xêra wê çû, xêra wê nema. Yanî dirhemekî bidê te ew ê xê minnet, xwarineke te çêkê ew ê xê minnet. Zaten îro me'elesef yanî xwarinê îro bûne rûmet. Yud'a îleyhe el-xenî ve yutreku el-feqîr. Ê zengîn tê, ê feqîr kes ban wan nake. Bawer bike yanî. 90% yanî feqîr kêleka wa de nabêjne wan. Pêxember gotiye we şerru taami taamul welîme yud'a îleyha men ye'baha. Gotiye pîstirin xwarin xwarina welîmê ye. Gotiye ku naxwazê ban wî dikin ê ku dixwazê ban wî nakin. Vê çi ji tarî mirov bixê minnet jî li vî însanî han. Îyadu billah. Îmamê Mawerdî ji ulemayê Ummetê ya dibêje kitaba Edebu Dunya we Dîn ji We'lem enne lil me'rûfi şurûten la yetimmu biha we la yekmulu biha. Dibêje çi xêrê tu dikê? Bala te lê bê çi xêrê hûn dikin? Çi emelê hûn dikin? Ku ev her şertê ha peyde nebin tê de emelê we qebûl nabe. Wê çi emelê ku hûn dikin ku ev şert û mercî ha peyde nebin qebûl nabe. Ya ewil çi ya? Te xêrek kir dibê tu sitarê nekî. Qal neke. Te xêrek kir qal neke. Ya duwa bela jî neke. Nebêje wele min halo kiriye ev e do. Ya siya we îxfa'uhu an îşa'etihi tu veşêrê tu bela nekê û tu weke tu çawa gunehê xwe diveşêrî tu qenciya xwe jî veşêrî. Min jî gerek werê bê. Ji vê wekî însanê hak jîr û zana bij îza sena'te me'rûfen festurhu te başî kir starê lê ka. Ve îzâ suni'a ileykin fe îzâ suni'a ileyke fe enşirhu Bijî ku te xêr kir, starê lê ka, ku xêr ji te re hate kirin, ku belav ka. Min ne ferq çawa ye? Bijî ku te xêrek kir, tu veşêre, ku yekî xêr te kir, xê qala xêra yî bike. A gerek werê bê. Ji şurûtê wê nake heta emel qebûl bê, tesgîruhu an en yerahu kesîran Mirov emelek kir, bê mam çi kiriya? Piçûk a, mam tiştek nekiriya. Ey min çiqas xêrê mezin bikê, wê xêra bê qîmet bîne. Weke Mûsa eleyhî selatû weselam wextê hate Medyen, raşte wê kevirê ser devê bîrê. Wextê kevir rakir û pezê her du qîzika av da, qîzê Hezretî Şueyb bûn. Got çi? Tê raşte kevir got çi? Mûsa, Qale Rabbî Înnî lîmâ enzelte îleyye min xeyrin feqîr. Got ya Rabbî ev xêrehan ya te ya, ev fedla ku min rakirî fedla te ya, ez însanekî feqîr me min çi kiriye? Min qenciya xwe winda kir Mûsa eleyhî selam. Gerek werê bê. Ma ne xesûrî bû. Na ne xesûrî bû. Şueyb pey wê nakê re qîzî wî hatin ji bavê xwe re gotin, Got yekî mêr got çima zû hatine got wele yekî hal û hat got devê bîrê vekir û pezê me av da û pîrekê got ya bo dixlê xwedê got bi xişvanê pezê me. Însanekî hem mêr e û hem camêr e û hem însanekî ne nezer heram e. Çilo zanîbû? Pîrek li pêşiya Mûsa dimeşî, mesela me ne ser Mûsa ye. Mûsa got ku ku vegere pey min, ku vegere. Wê çawa zêrê mal rê te bidim û pişt te ma, ku kevir bavêje. Wextê ku ser aliyê rast kevir tavê te vir, aliyê çep kevir tavê te vir. Heta gihane malê. Ev jî ji îxlasa Mûsa eleyhî selam. Wî di jinoka çû got yê da tu heşt sala koletiya pezê, tu şivantiya pezê bikî, tu bikî deh sal, zi qîza xwe bidim. Wî de qebûl kir. Piştî wê nakir. Tê bîra we cumuekê de mesela me ser minnet e. Îmamê Şe'bî Îmamê Şe'bî gotineke wî bên bîra xwe. Xwedî Teala rehma xwe lê ke. Ha. Şe'bî dibêje çi? Dibêje însanê xêr sedeqekê bidê. Got eger ev duşunceha tefkîra heva nebê xêra wî qebûl nabe. Dibêjê ez mihtacê xêra sedeqa xwe me bêhtir ji vî feqîrê heş sedeqê. Ê feqîr mihtacî sedeqê ye lê tu bêhtir mihtacî. Tu mihtacî çî? Xêra wê ma. Û were ke tu bêjê xêra te jî Xwedî Teala qebûl kir te ev xêra ji min girtiye. Binir ehl ilm çi dibêjin? Ve zekere ehlul ilmi kitaba edeb dunya we dîn ya Îmam Mawerdî Şafiî. Bêjê la yenbegî lîmen sana'a ma'rûfen li ehedin ya star me bîra vê nedibin ha. Binir çi gotineke ev gotinê ha zêr in kitaba de na. Bêjê çênabe tu însanî ra. Dema xêrekî ji yekî re dikê, jê re bijî dua ji me re bike. Wallahi. La yenbagî en yutlibe minhu duaen ala ma'rufin sana'ehu. Te xêre kir gerek e tu nebêjî xwedî xêrê dua ji me re bike. Welakin wela yentazîru sena'ehu feyesqatu ecruhu. Bila benda Xê duayî jî nebêje wela Xwedê xêra te mezin ke mirov benda wî duayî jî nemîne. Wek Xwedê Teala dibêje, Innema nut'imukum liwecihillah la nuridu minkum cezaen wela şukura. Ku em ji wecihê Xweda vê xizmeta hat kin, me ne me ne duayê we divê, me ne wesfê we divê, ji bo yê Xwedê. Yekî gote lawê xwe, got lawê min. Û çi ya bo? Got çawa tu gunehê xwe diveşêrê û xêrê xwe jî veşêrê ya bo? Xêrê xwe veşêre. Ebû Henîfe Îmamê E'zem radiyallahu anhu bêjê perî û lêkî bûn. Perî û lêkî bûn. Hat dinya temûz û tebaxa mala camêr got perê xwe jê bixwazin. Li derî xist dinya germ e. Derî venekir, darek jî divê deriya. Ebû Henîfe li bin darê nesekinî, çû ber tavê sekinî. Xwedî xanî hat Ebû Henîfa ya got, Ema ez zanim tu Ebû Henîfa yî û ez zanim perê te li min hene. Çima tu nayê bin siya darê? Got, Na. Got, Roja ku min pere dane te, min qerdan hesenen daye te. Min bi xêra xwe daye te. Ez bin sih û sîwana darê rûnên bê fayîz. Mêr, mêra warê na. Bine. Ê me îro min xêreke dikin, ma ye ku min camî di anoz kin. Hê min xêre kiriya, qurbanek daya, hê wele min wele min ha min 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 halo çêkiriya. Îyadu billah. Me got minnet xêrê dikujê. Xwedê Teala dibêje qewlun me'rûfun we mexfîretun xeyrun min sedeqetin yetbe'uhu eza. Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam hedîsa Tirmizî, Nakeve cinnetê xibbun wela mennan, xib, xedda, hîlewker, mennan ê ku minnetê dike. Minnet birayî riyayê ye. Ne riya ye, tişbihê wê, bezlemîş yê dibê. Ema birayî wê nake cotik e minnet, iyazû billah. Û minnet roja qiyametê însanê werê wê nerê got sehîfa wî de, Emelê kirî xuya nake bê çima ka emelê min bi Teala bêjê te kira minet mesîl kir. Iyazû billah mirov şev û roj taet bike û mirov bêje mirov xêra bike a û bêje roja qiyametê Xwedê Teala wî sîl bike. Firewn minet li Mûsa kir. Kî Mûsa xwedî kir? Firewn xwedî kir. Qale elem nurabbike fîna welîden we lebithe fîna min umurike sinîn we fealte feateke elletî fealte we ente minel kafirîn. Got ser qenciya ku min tu xwedî kirî di mala xwe de û te te çû yek ji me kuşt tu kafir î. Firewnê kafir dibêje Mûsa tu kafir î. Mûsa got çi ye bi aqil e. Firewn Benî Îsraîl kiribûne kolek. Benî Îsraîl kî ne? Qewmî Mûsa eleyhî selatû weselam. Qewmî wî ye. Firewn kî ye? Firewn ji xelqê Misirê ye. Mûsa got çi? Cewaba wî da. Pêxember bi cewaba wa din. Qala we tilke ni'metun teminnuha aleyye en ebbedte benî Îsraîl. Got mala te ku tu dixê minnet, ez xwedî kirime te bi hezarê qewmî xistê kolek ji xwe re. Ner cewaba wî çi xweş da. Ku heta heta ez mala xwe de xwedî kirim, te bi hezarê qewmî min dixiste kolekê xwe û mala xwe. We tilke ni'me teminnuha aley, ev minnet e tu li min dikî. Mûsa cewaba wî da, febehetehu, ew sekinand aleyhisselam. Îbn Sêrîn got hate cem yekî got, yek dibêje yekî sekiniya. Ê kur lawo çi xat nankorî, çiqas qenciyê ji te re dikim û ez dikim û ez dikim ma tu şukra min nakî. Ev nemûnek ji nemûnê îro ye. Îbn Sêrîn got bi guhê girt halo. Got ana çi xêra te ma? Ana çi xêra te ma? Got bi Xwedê ti xêra te nema te qal kir. Ereb dibêjin çi? I'mel xêr û kubu bil behr. Bêje qenciyê bike û bavêje avê. Qal jî neke. Îmamê Ebûl Geyth, Ebû Leyth Semerqendî kitaba Tenbîhil Gafilîn hedîseke neql dike, seneda wê zeîf e, me dîtî di wir de bêje însan ku xêreke bike nehêle alem bibihîze ku wê ne bi hemdî Xwedî Teala xêra wî derxê dinyayê û hêle ku alem bibihîze. Çima? Ji bo Xwedê bû. Însaneke xêreke ke ne ji bo Xwedê bike ji bo nefsê ku ew di camiya de jî anoz ke Xwedê Teala jê qebûl nake û kes qala wê jî nake û bimire jî wê alemê ji bîr jî ke. Îxlas di meselê de ye. Îxlas di meselê ji me re lazim e. Ev ayete ha guhdar kin. Yemunûne aleyke en eslemû qul la temunnu aleyke aleyye îslamekum belillahu yemunnu aleykum en hedakum lil îman. Tefsîra ayetê berê em kevin tewîla wê de, mana wê de. Bêjê minnetê te dikin ya hebîbê min ku bûne misilman. Ku ji wan re bêje minnet ne ya we ye, minnet ya Xwedê ye ku hûn kirine misilman. Qewmekî Ben Esed, Esed bin Xuzeyma ye. Hatine Medîna Minewwer. Ev qewmê hatine Medîna Minewwer. Baş e, baş e. Bê ku şûr li pêxember rakin. Û bê ku serê pêxember şikenîn. Hatin bi devehê xwe û bi malê xwe anîn li cem pêxember danîn. Û roja ku xezwe hat, roja xezwa Bedrê, te dît malê kafira bi muslimana ma. Çûn revîn û hespê xwe û devehê xwe û zêrê xwe û zîvê xwe û xurimê xwe û rûnê xwe gişt werêştin. Pêxember da feqîra, Benî Mexzûm hate cem pêxember. Got wextê ya Resûlallah, got me şerê te nekir. Û me te'del te nekir. Gom xweşiya xwe ateynake bil iyalî ateynake bil iyalî wel ethqal. Gom hatine bi zêr û zîva û em hatine bi iyalê xwe. Û hema tiştekî vê sedeqeha bide me jî. Yanî kirine minnet li Pêxember eleyhî selatu weselam inu îman pê aniye. Îde Xwedî Teala ev ayet nazil kir. Qul la temunnu aleyye îslamakum. Got ya hebîbê min cewaba we bide. Bê nexin minnet we îman bi Xwedê Teala aniye îman bi me aniye. Belillahu yemunnu aleykum en hedakum lil îman. Minnet ya Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala win kirine musulman. Minnet ya Xwedê Teala em kirine însan. Minnet ya Xwedê Teala Ezze we Cel ku dev û ziman daye me. Îmamê Qurtubî bêje çi tefsîra xwe de, Welmennu galiben yeqe'u minel bexîlî welmu'cib. Ez tim û daîm dijînim ulemayê berê tixtor bûn. Tixtor çi bûn? Tiştê dilê me derxistin. Îro heta te cem dixtorekî tixê emarê de heta derxê evana ki qelbê te derdixistin. Tiştê heyî digotin. Gotiye minnetî çênabê îlla ji du însana. Ê çavnebar, destî girtî, tirk bê cimrî, em kurd bêjin însanê destgirtî û ê mucib. Kurmanc bêjin çîn kurd bêjin mucib însanê ji xwe hizkir. Ha, bêjî ji we her duwa minnet çêdibê. Ji ber çê? Bêjî ê bexîl ne elmiye danê. Go rajî hêkekê bidê, hêkekê ha. Milyonkî. Go wê çê bê wela min hêk daya û min dirhem daya û min xêr kiriya. Çimku ne elmiye bidê. Bêje wextê da anos ke. Û ê mucib ne elmiye go xêrayê were veşartin. Elmiye ku bikê û qal bikê, ne elmiya. Divê qal bikê. Wextê qal kir ne xêra vî ma û ne xêra vî ma. Ya her duka jî nema. Xwedî Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû. Ha ew destpêkê min got çi? Minnetî xêrê ji kokê dirakê çi emel bê, dinya axretî. Ya eyyuhellezîne amenû xîtaba cemaetê ya, wawil cemae pê vê ya. La tubtilû sedaqatikum bilmennî wel-eza. Gotiye xêrê xwe û sedeqê xwe bi minnetê xira nekin. Destpêkê di li vê ayetê min dê necîkî bi ser li vir. Min got çê? Min got minnet birayê riyayê ye û riya ji gunehê mezin e. Weke Ibn Hecer di Zewacira de. Xwedê Teala di vê ayetê qala riyayê jî kir. La tubtilû sedaqatikum bilmennî wel-eza. Bêjê çê? Kellezî yunfiqu malehu ri'a'en nas. Bêjê ê ku xêra dike ji bo alemê. Înşallah şeveke din eger Xwedê bike qismet bê qala riyayê bikin çunku cotka vê ya. Bêje ev nexweşiya han gereke mirov lê miqate bê bi mirov re çênebê ha. Ew çêbê emel ti xêra wê nahêlê weke tirajê kelpikê rokê ber bayê tu bidêrê xêra wê nahêlê. Asîmin Allahu Teala. Xwedî Teala me masûm bike, Xwedî Teala me mehcûb bike ji vê eyba han, ji vê qisûra han. Xwedî Teala Ezze we Cel nabeyna me wênakê dûr bike. Xwedî Teala hefza me ji vê vê nesaxiya minnetê bike û hefza me ji xweha wê û birayê wênakê riyayê jî bike. Xwedî Teala Ezze we Cel vê kurmika ha nexê emelê me de. Ev kurmik tekevê emelê me de ne rojî, ne taet, ne cumua, ne xutba, ne xêr ji me qebûl nabe. Xwedê Teala Ezze we Cel fedl û îhsana xwe meha Remezanê ji me qebûl bike. Em ebdê Xweda ne, em ebdê Xweda ne, em ebdê Xweda ne. Minneta Xwedê Teala ser serê me em kirine ummeta Muhammed. Ti minnetê bi Xweda nakin, Misliman nakin, em poşman ji gunehê xwe. Amîn. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Wel Fatiha.